Piştgirî û helwesta xwendekarên Zanîngeha Rojava ji bo xwendekarên Rojhilat û Îranê ku ji aliyê rejîma Îranê ve bi êrîşekî jehrkirinê re rûbirû ne. Serhildanên Jin Jiyan Azadî ku li Rojhilat û Îranê bi şehîdxistina Jîna Emnî re dest pê kiribû, şeş mehên xwe xilas kirin û ket meha heftan de. Di vê serhildanê de rola xwendekaran pir berçav bû û di asta pêşengtiyê de bû. Bi taybet jî rola xwendekarên jin di pêşengtiyê de diyarker bû. Ew kirasê reş û teng ku her kêlek her kêleke wê ji aliyê rejîma zilamkar a Îranê ve ji zordestî û zilmê hatibû dûritin. Bi pêşengtiya jinên ciwan ji aliyê civakê ve yek bi yek tên qetandin. Ev tirs û xofê dixe nava dilê rejîma zilamker û Îranê di Îranê de ku dixwaze rejîma xwe mayînde bike, ji bo vê jî êrîşên hovane pîlan dike û pêk tîne. Rejîma Îranê ev 44 sal in ku girtin, kuştin, dalqandinê kiryarên şêwazên parastina rejîma xwe dide, di dema dawî de jî jehrkirina xwendekarên keç jî lê zêde kiriye. Bêguman ev ji bo rejîma Îranê ne hedefekî ji rêzê û tesadufî ye. Heya niha di nava bajarên Rojhilat wekî Sinê, Mehabad, Îlam, Kirmanşah, Saqizê, Mêrwan û Bûkanê, Bûkanê de di nava bajarê Îranê de jî Tehran, Qûma, Îsfaha, Kirîjê û Şêrzada xwendekarên 170 dibistan rastî êrîşên gaza kîmyawî hatin hatin. Zêdetirî 7000 xwendekar hatin jehrkirin û ji nava wan jî herî kêm çar kes jiyana xwe ji dest dan. Di nava wan de hin jî xwendekarên zanîngeh li piraniya dibistanên navîn û amadahî ne. Ev êrîş li hemberî wan xwendekarên jin ku êdî dîwarê tirsê hilweşandin û guhartina demokratîk dixwazin, çêdibe. Li ev êrîş û çewsandina rejîmê wê nikaribe bahoza guhartin û azadiyê asteng bike. Ev bahoza azadiyê koka xwe ji tevgera ciwanên şoreşger ên 60 û 80 digire û niha li hemû çiyan, deşt û bajarên Kurdistanê digere. Em dixwazin bînin bîra her kesî ku ji nava van ciwanên şoreşger tevgerên mîna Tevgera Azadiya Kurd derket û niha pêşengtiya hemû kom û gelên bindest ên Rojhilata Navîn dike. Rêberê vê tevgerê Rêber Apo ye ku fikr û felsefeya azad, azadiya civakê bi jin, jiyan, azadî formûl kir. Û niha ev felsefe bûye dirûşmeya sereke ya vê serhildanê. Navenda ciwanên şoreşger ên 60 û 80 li Ewropa bû. Lê êdî bi şoreşa Rojava û Rojhilat re navenda ciwanên şoreşger li Rojhilat a Navîn û ala pêşengtê jî dest destên ciwanên Rojhilat û Îranê de ye. Ev pêla azadiya jin û gelan ku wekî jin jiyan azadî formûl dike li bakur şewq da li Rojava hilat û niha li Rojhilat wê bigihêje lûtkeyê. Ji ber vê em dibêjin ciwan û xwendekarên jin ên Rojhilat û Îran ne bi tenê ne. Em wekî xwendekarên Zanîngeha Rojava bi her awayî di nava pêşengtiyê de ne. Em banga hemû ciwan û xwendekarên şoreşger ên cîhanê dikin, dilê şoreşa azadiyê niha li Rojhilat û Îran lê dikeve. Were em bi hev re tora pêşengtiyê bi ciwan û xwendekarên Rojhilat û Îranê re ava bikin. Rejîma diktator û hikûmaniyê wê hikûmaniya wê biriya pêşengtiya şoreşê hilweşînin. Bijî serhildana Jin Jiyan Azadî, bijî mîmarê Jin Jiyan Azadî Rêber Apo.